بینەران و بیسەرانی ڕوودا و لە هەرکوێکان سڵاوتان لێبێ من دڵنیا ڕەحمان ئەمڕۆ لە شاری کیف لە پایتەختی ئۆکراینە هەفپەیوێنێکی تایبەتم هەیە لەگەڵ دەیمێن مەگرۆ گوتەبێژی فەوجی خۆبەخشە بیانیەکان ڕۆژ باش بەرێز دەیمێن ڕۆژ باش گەڵۆ هەژمارە خۆبەخشن بیانیش بۆ بەرگریکردن لە ئۆکراینایە چەندە و بڕاستی شکۆر هاتنە مخابن ئەز نکارم بەحسا هەژمارە خۆبەخشان بکەم مەش دەستپێکە شەرڤە ئەف سیاست مەشاندیە ئەس دکارم بێژم کو خۆبەخش هەموو پارزەمینان هاتنە جارا داوی کو من لە لیستێنێری خۆبەخش 55 وڵاتان هاتنە پرانی ئاوان ژە ئەوروپا و ئەمریکا دوو وڵاتین کو هەری زێدە خۆبەخش جوان هاتنە ئەمریکا و بریتانیانە پشتیوانژی کەنەدا و پۆلۆنیاتێن گەلۆ تۆ کەس جوان ژ وڵاتن ئیسلامی هاتنە ئەس هەنێک کەسان ناز دکم کو ژ وڵاتێن عەرەبی هاتنە خۆبەخشێن مەهەنە کو ژ مسرێ هاتنە ئەز نەشاش بم هەن کەسێن ئوردنیژی هەنە ئانگۆ چەند کەس ژ وڵاتێن عەرەبی هاتنە گەلۆ پرانیە خۆبەخشان ژنن یان مێرن ئەڤ یەکینەیەکە لەشکەریە ئەس باوەڕ ناکەم شتکە سیراعەجێ بە کو پرانیە خۆبەخشان مێرن ji destpêka şer ve medît ku çîçan ji bo Rûsyayê şer dikin lê niha xuya dike ku alîkariya leşkerên Okraynayê dikin. divê em cudahiyê di nav çeçanan de bikin çeçanên rastexîne ku çend salin dibin zordariya Rûsyayê de jiyabûn piştgiriya Okraynayê dikin. lê çeçanên ku li komara Çeçanistanê ji bo hikûmetê dixebitin ku girêdayî qadirovin ew ne çaçanên resenin ew xayînên gelê xwe ne em ji wan re dibêjin qadirovî ew ne çaçanên rasteqîne ne lê ew xayîntiyê li Çeçanistanê dikin ez wiha dibînim ku piraniya gelê çeçan piştgiriya Okraynayê dike Gelo xwebexiş ji Okrayniyan cida şer dikin yan di nava leşkerên Okraynayê de ne. یەکینە خۆبەخشێن ناودەولەتی بەشێک ji hêzên çekdar ên Okraynayê ye em wek efserên Okraynî ne û mecihê xwe di nav yekîneyên leşkeriyên Okraynayê de girtiye di nav yekîneyên leşkeriyên mezin de bêguman em fermanên generalên Okraynayê cîbcî dikin em beşek ji hêzên çekdarin Gelo hejmara xwebexşan berbizêdebûnê ve ye yan hejmara wan berbikêmbûnê ve diçe. Di destpêkê de bal zêdetir li ser şer bû. Lewra wê demê hejmareka bêtir dihat. Me têbînî kir ku piştî karesata Bûçayê hatina xwebexşan demekê rawistiye. Niha hatina xwebexşan di asteka cihgirtî de ye. Gelo hejmara kuştiyan di nava xwebexşan de çend e her wiha çend xwebexiş ji aliyê artêşa Rûsyayê ve hatine girtin. Mixabin em wan amaran jî naweşînin polîtîkayeka artêşa Ukraynayê heye ku hejmara kuştiyên xwe eşkere nake. Vê dawiyê me kuştina çar xwebexşan ragihan ku berî hefteyekê jiyana xwe li devera Xarkîvê ji dest dabûn. Lê ez vê yekê jî piştrast dikim ku ew çar kes netekane kesên biyanîne ku jiyana xwe di vî şerî de ji dest dane. Bi baweriya gelek kesan ev şer şereke di navbera Rojava û Rûsyayê de ye. Hin çawa vî şerî dibînin? Bi baweriya min ji wiha zêdetir e. Li gor min şereke seba azadî û demokrasiyê û li dijî dîktatoriyê, li dijî totalîtarîzmê, emperyalîzmê û berfirehbûnê ye. Gelek nirxên ku di vî şerî de metirsî ser wan heye, nirxên gerdûnî ne. Şer ne tenê li ser Okrayna û Rûsyayê ye. Her wiha şer li ser mafê welatekî biçûk e ku dixwaze bi aştiyane li tenişta cîranekî mezin bijî. Li ser dîmokrasiyekê ye ku mafê wê heye, rêya pêşveçûna xwe diyar bike. Neku ji hêla cîrana wê ya mezin ji wan re were gotin ku pêwîst e kaçı bikin. Ji ber vê yekê ez bawerim ku ev şer ji wê mezintir e. Lê bêguman şerê gelê Okraynayê li dijî emperyalîzma Rûsî ye ku dixwaze dûbare destê xwe deyne ser wî welatî. Ev têgeh hemû vedgerin sed sala nozdehan. Bi dîtina min hemî kesên ku îro wek beşekî ji xwebexşên navdewletî ji bo na Okraynayê şer dikin, ji bo parastina wan nirxan şer dikin ku ji 10 salan zêdetir e Okrayna li wan xwedî derketiye û biryar daye ku berê wê li Ewropa û demokrasiyê be.
Ez bêgumanim ku te navê Kobanê li Rojavayê Kurdistanê bihîstiye gelek ji xwebexşên ku çûne Kobanê xwedanên îdeolojiya çep bûn. Gelo xwebexşên li Ukrayna xwediyên tu îdeolojiyeke taybetin yan na? من هەبوونا تو ئایدیۆلۆژیەکێت ناو خەبەخشاندا نەدیتیە. بڕاستی ئەم هەریکێن بەحسا سیاسەتێ وەک ئیدیۆلۆژیەکە سیاسی دکن. ئەم دی چارچۆڤەیە دیپلۆماسیات ناوبەرە ئوکراینا و رووسایەدا قالا سیاسەتێ دکن. لێ دێبتەڤاهی چەوت بە هەکە خۆبەخش خودیان ئیدیۆلۆژیەکە تایبەت بن. من هەنێک خۆبەخش دیتنە خودی ئیدیۆلۆژیان چەپن. هەنێک ژی ڕاستگرن لێ تویەک جوان نەپرانیە. Gelo xwebexş kîja rahînanê werdigirn û kî perwerdeyê dide wan? ئەم وەک یەکینەیە خۆبەخشێن ناودەولەتی تەنێ وان کەسان وەردەگرن و ئەزموونە وان ئاشەر هەیە. کەسێن و بەرێ قاداشەر دیتنە. ئەزموونە شەر ئاپرانیە خۆبەخشان لە ئەفغانستان و عێراقی هەیە. ئەو شارەزایەن قادا شەرن هزرا وەرگرتنە کەسێن و ئەزمووناوان ئاشەر هەیە ji bo wêyekê ku em bikarin wan bilez bixin ser erk ji ber vêyekê em rahênan û perwerdeya tevahî pêşkêşî wan nakin ji ber ku em kesên xwedî tecrûbe werdigirin. Tişta ku em ji wan re pêşkêş dikin ew e ku em wan ji bo dema hefteyekê yan du hefteyan tevlî nav yekîneyeka leşkerî dikin da ku xwebhevkarên xwe yên nû re biguncînin. Ji bo ku hemahengî di tîmê de hebe. Gelo alîkariyên leşkeriyên welatên Rojava bi taybet Amerîka dikene xwebexşan çimkî ez neşaş bim arîşeya wê heye ku neghine destê we. Bila em lê binêrin. Niha li Ukraynayê her tişt bi kil û kêmasiye. Kêmbûna çekan, kêmbûna cebilxaneyê, kêmbûna topxaneyê û kêmbûna pergala dijî balafiran. Lewma ne cihê sersamiyê jî ku ji bo gelek kesan derdkeve holê ku ew tişt neberdestin. Ya rast ew e ku gelek çek hatine. Gelek jî hatine belavkirinê. Ez piştrast dikim ku xwebexşên me her ji destpêka şer ve bi çekên ku me ji welatên Rojava wergirtine şer dikin. Xwebexş mûşekên sermil û dijî tank bikartînin. Ew tibaba çekên ku em dixwazin li ber destê me tune ye. Lê divê em çekên ku hene bikarbînin. Di vî şerî de mezintirîn destkefta leşkerî ya xwebexşan çi ye? Hekemera te yekîneya xwebexşên navdewletî be destkefta wan a herî mezin ji destpêka şer ve azadkirina bajarê Irpinê bû. Li wir xwebexşên navdewletî bi roleka mezin di rizgarkirina bajêrî de lîstin. Hinek fermandarên ku beşdarî wî şerî bûn ji min re gotin ku xwebexşên navdewletî nîvê bajêr rizgar kirin. Ez nizanim ev rast e yan na. Lê Irpin ew ciha ku bi wêyekê tê naskirin ku rola xwebexşên navdewletî di azadkirina wî de hebû. Gelo ezmûna leşkeriya xwebexşan di nava artêşên welatê wan de heye yan tu ezmûneke wan ya leşkerî nîne? Mercê sereke ji bo wergirtina xwebexşan ew e ku ezmûna wan a şer hebe. Ango berê beşdarî şer bû bin piraniya xwebexşan leşkerên xanenişîn ên artêşên welatê xwe ne. Lê hinek xwebexşên me hene jî ku ezmûna wan a leşkerî di nêv artêşa welatê wan de nebû. Hinek xwebexşên me berê di nav şerên din de xwebex bûn. Hinek xwebexşên me berê li Sûriyê di nav refên YPG de û di bereya Kurdistan û Kurdên Sûriyê de şer kirine. Ev ew kesin ku dibe ku li welatên xwe neçû bi nêv artêşê. Lê em wan werdigirin ji ber em dizanin ku ezmûneka wan a şerî a pir girîng heye û ev jî ji bo me mercekî serekî ye. And that is the main criterion for us. Gelek spas ku tilgel me bûyî. Spas ji bo we jî azadî ji bo Kurdistanê. سپاس بۆ ئێوەش کە لەگەڵمان بوون.